Wexta ku Mûsa pêxember li Misrê hê ku nebûbû pêxember di seraya Firewn de mezin bûbû, wî dî piştra Firewn carekê diçê gova yekî Îsraîlî û yekî ji qebîla Firewn pev diçin. Ev Mûsa pêx Mûsa pêxember diçê wa jev divekê û şeqamekê li wî yê Qibtî didê. Bi şeqama wî re dimirê. Hezretî Mûsa şeqamekê lê didê û ew jî dimirê. Roja din dimêzênê ku eynî wî zilamî, zilamê Îsraîlî dî vê neqlê bi zilamekî din re şer dike. Hezretî Mûsa pê de dixeyîdê ya û dibê ma do şevê dî te bi yekî re şer dikir, îro jî ma tu şer dikî. Baskî ve diçê evê Îsraîlî dibê ma qey weke gote do zilamek kuştî ma tê min jî bikujê. Mezin ji xwe ser wî kuştibû. Di rûyê wî de kuşt. Ser wî re hat û êdî îro wî eşkere dike. Êdî ordiya Firewn jî saraya Firewn pê hesiya ku Mûsa ev zilamê wa kuştiya. Êdî baz da, ji tirsa ji Misrê derket. Hê nebûbû pêxember. Ji Misrê derket hat bajarê Medyenê. Wextê ku hate ava Medyenê ber çala avayê mêzan ku va komek komek însan zilam li wê dirê zilam û pîrek nav hev da pezê xwe heywanê xwe av didin. Dît ku vaye du keçik jî du pîrek li wê dirê dûr ji koma zilama dûr li ber serê heywanê xwe ne û li hêviya wan in. Ne xwe nekine nava qelebalixê de, xwe ne nekine nava zilama de. Du keçik li wê dirê bi tenê rûniştî ne. Li ber pezê xwe ye. Bala Mûsa pêxember bala Mûsa kişand. Yan ku her kes pezê xwe li wê dirê li ser wê avê av didê û çima ev her du keçikê ha wilo ji wa paşketî ne dûrketî ne. Çû got xêr e hûn li vê dirê sekinî ne. Derdê we çi ye, îşê we çi ye? Va her du keçika got got bavê me kalekî pîr e, mezin e, îxtiyar e. Em jî niha naçin nav vê koma zilaman pezê xwe av nadin heta ku ew av bidin bila ew herin Ji nû îdî em ê çin pezê xwe av din. Mêze her du keçik heya wa, fêhêtiya wa, îmana wa musade nedida ku hene nava wa zilama û bi wa re pezê xwe av bidin. Got bila ew îşê xwe xilas kin herin îdî em ê bi tenê çin pezê xwe av din. Hezretî Mûsa dilê wî bi va her du keçika şewitî. Hezretî Mûsa çû bi tenê pezê wa, sewalê wa, heywanê wa av da. Û teslîmî wa kir, vê neqlê keç zû çûne malê. Carê dimane dereng, dimane li hêviya gundiya, heta gundiya pezê xwe av dida, ew dimane paş dereng diçûne malê. Bavê wa Şueyb pêxember bû. Hezretî Şueyb pêxemberê Medyenê bû, ê bajarê Medyenê bû. Şueyb pêxember Ji keçê xwe pirsî got, Hûn îro zû hatin. Çima hûn zû hatin? Her du keça got, Wela zilamekî pezê me ji me re av da, got lo manê em zû hatine. Bav ji keçeka xwe re dibêje dibê here pey bila bake wî zilamê got pezê we av daye bila were da ez ucreta wî bidimê de. Xwe Teala behsa wê keçê dike dibê çi? A dê îdî li vê direm bisekinin. Sûretê Qesas ayeta 25. Gelê temaşevan e. Mesela Hezretî Mûsa pêxember û keçê Şueyb pêxember li Medyenê behsa wa ez dixwazim ku hûn herin wê dirê bixwînin. Dibê we caet ihdahuma temşî ala istihyain. We caet dibê hat yek ji wan keça, yek ji wa keçê Şueyb pêxember, yek hat temşî ala istihyain bi heya bi fihêtî dimeşiya. Yanî meşa wê got ji mal hat û ba Mûsa bavê wê şiyan got here pey Temşî ala istihyain, bi heya, bi fihêtî, bi şermî birêve diçû dimeşiya heta hat û jê re ji Mûsa re got, got bavê min di bakê te dibê were deqene ucreta got te pezê me av daya ucreta te heqdesta te bidê te. Mêzine Xwe Teala li vê derê behsa keça Şueyb dike dibê bi çi hawayî meşiya? Dibê bi heya, heya, fihêtî. Bi edeb û heya dimeşiya. Meşa wê bi heya bû. Û xeberdaneke kin jê re got û xilas. Masaja bavê xwe jê re anî û pê re henek û ştexaliya zêde û dûvdirêj nekir. Got bavê min di bakê dibê were heq desta got te pezê me av daye da bidê te û xilas. Ti ştexaliya dî pê re dûvdirêj nekir. Peyreydî hat, Mûsa hate mala Şueyb pêxember, derdê xwe jê re got û hal û meseleyê min ev in, serpêhatiya xwe got. Êdî mesele dûvdirêj e. Keça ji bavê xwe re got, got yabo, got em dixwazin got yekî wilo ji me re ucret bi heq bigire got şivantiya pezê me bike, yekî xwert Î bi qewet û yekî emîn bi ewle tu ji me re bigirî. Yanî ev Mûsa, ev zilamê ha hem î xwert e î bi qewet e, hem yekî xayîntî pê re nîne, yekî emîn e, ewle ye. Gelo vak Keça Şueyb pêxember çawa zanê ku Mûsa yekî xort e qewet e? Qeweta wî ji vir fêm kir. Wexta ku bi tena serê xwe karîbû wî pezî av bidê û ew avdana wî pezî li ser wê çalê, li ser wê bîrê, li ser wî hewzî ne wilo îşekî rehet bû. Avê ku heta ji wê bîrê derxin ne bi rehetî bû. Ê dên dayê de ku Mûsa bi tenê ewqa pez av da. Ji vê dê fêm kir ku Mûsa yekî bi qewet a. Ha na xwe yekî bi qewet ji me re lazim a. Ha na gom ho yekî ji xwe re bişixulênê. Yekî bikê şivanê xwe. Lê bi kêr newê pezê te av bidê. Ma tê kê şivanê xwe? Divê wî yekî bi qewet bê. Got bi kêrî, meze tu çê şirketa fabrîqa dişixulê. Ewil dibê here saliq ocaqî rapora xwe saxilqê bêna. Nexweşîne te, seqetîne te, filaneke te hebê. Ew şirket te digirê? Nexêr, te nagirê. Dibê rapora xwe bêne. Aha. Û got yekî emîn e. Keç çawa zanê got Mûsa yekî emîn e. Lewra Mûsa li wê dirê wextê got pezê wa ji wan re av da, xayîntî bare nekir. Henek û gelefelik û civat û ken û filan bare nekir. Çav neberda wan. Bi wan re dûvdirêj nekir. Wextê ku keç hate pey jî got were bavê min dibakê te. Heta ku hatine malê, Mûsa pêxember pê re neştexilî, çavê xwe neberdayê de, lê nemêzand. Ha ji vê dirê keçê fêm kir ku Mûsa yekî xayîntî li dêrê nîna, yekî emîn e. Ê niha keça me û û zarok kur û keç di tekstîlê de bi hev re dişixulin. Hemû heneka bi hev re dikin. Keça me û kurê me di mekteba de, kurik û keçik nav hev de hemû pîsîtiyê bi hev re dikin. Keça me li qistexanê hemşîre ye. Ew textor û yê wa dere saliq ew ê qistexanê her henekê û gelefelikê bi hev re dikin. Heta êdî dikine vîdeo û tavêjine Facebookê. Henek û gelefelikê ku kirine tu dibê qey jin û mêrê hev in. Heneka bi hev re dikin, bi hev re nizam çi dikin û êdî dikine vîdeo tavêjine TikTokê, tavêjine Facebookê. Ava ye yanî li ber çavê yanî tavêjine dinya alem dibînê. Heya nîne fêtî nîne. Ya ev keça Şueyb pêxember wextê ku dimeşiya bi heya, bi heya dimeşiya. Ê di îdî yê niha di va Facebooka de, di va înterneta de, di va mekteba de, di va tekstîla de, di va şirketa de, di va yazîxana de, li va qistexana, li va unîversîta dera ku hemû zilam û pîrek lê ne. Ne heya heye, ne fêhîtî heye, ne hereketê wa, ne rabûna wa, ne rûniştina wa, ne xeberdana wa, hemû bêheyayî û bêfêhîtî û bêşermî ye. Ka mêzên nîş xwe re hûn ê bibînin. Me negotiye bila jin nebine textor. Me ha niha min behsa Şueyb pêxember û keçê wî kir ma me got çi tu ji vê dê fêm nekir qey. Mezine keçê Şueyb pêxember şivantî dikirin. A li ber pez bûn. Li ber pezê bavê xwe bûn. Bavê wa yekî kal û pîr bû. Nikarîbû. Pêxember bû. Keçê wî şivantî dikirin. Bila keç jî îş bike. Wextê ku barê malê kete stû de bila bişixulê. Lê mêzene va her du keça çû şivantî kir lê ne di nava wa şivan û gavanê dî de bûn. Xwe nekine nava koma zilama de. Got bila ew zilam herin pezê xwe av bidin xwe bidine alîkî em ê peyre çin. Em ê pezê xwe av bidin. Ê pîreka me niha çê dibê hemşîre, keça me dibê hemşîra. Ew û textor bi hev re heneka dikin. Henekê ku bi mêrê xwe re nake li wê dirê bi wa zilama re dike. Ew hemşîre ew textor li wê qistexanê bi hev re diçin xwarinê dixwin ser eynî masê. Û heta ku xwarinê dixwin sed henekê bi hev re dikin. Yaw keç bila bibe hemşîre, bila bibe textor. Lê weke keçê Şueyb pêxember bila neçe di nav zilama de. Teyî keçê Şueyb pêxember neçûne nav zilama de pezê xwe av nedan. Ma çûn bi wa zilama re henek û gelefelik kirin. Civat û ji aş û bajar re ştexilîn. Ê de ka mêzênin keçê me yê ku niha dixwînin di mekteba de. Bi telefonê bi hevalê xwe yê mektebê re bi saeta diştexilin û dikenin û heneka dikin. Ta bêjine Facebookê, ta bêjine nizanim çi û filan mêvan. Ka mêzênin. Keça me û kurê me li tekstîlê dişixulin. Bi keçik û kurik nav hev de û hevdu direvênin. Heneka bi hev re dikin, nizanim çi dikin. Bi hev re li şerqiyê fehş dihesênin. Kilama dibêjin, şerqiya dibêjin. Govendê dikê. Keçik li wê dirê li tekstîlê şerqiya dibêje û kurik li dora wê kom bûna. Yan kurik şerqiya dibêje keçik pê re tekrar dike. Keça me çiwe findiqa, çiwe patata. Li wê dirê bi hev re kurik û keçik bi hev re govendê dikin. Yaw temam bila keça me here bişixulê. Got barê malê kete stûwê dê lê ma êdî bila bi kurkê îş re bila govendê bikin, bila reqsê bikin. Hemşîra li qistexanê ew û textor bi hev re dansê dikin. Bi hev re direqisin, bi hev re muzîkê şerqiyan guhdarî dikin. Me negotiye bila wilo bikin. Pîrekê ashabiya pîrekê Pêxember aleyhissalatu vesselam çûne herbê. Bi ashabiya re çûne herbê. Lê ma êdî wilo bi hevdû re govend kirina. Bi hevdû re reqisîna. Bi hevdû re kilam û stran gotina. Ê keçê me û kurê me li ku dê digihêne hev heme stran û stran û şerqî û govend û reqs û û TikTok û Facebook û filan û bêvan. Me negotiye bila wilo bikin.